Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanê me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Carûdiyê kiriyê, Carûdiyê jî girêdayî bajarê Dêrikê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin dayikê vî gundî çawa jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba. Ehla û sehla ser çava keça. Çawa yî tu baş î? Baş im hemdullah. Hema hûn baş bin? Canê te sax be. Navê te bi xêr? Navê min Najda ye. Najda. Najda Xelîl e. Najda Xelîl. Najda tu ji berê dil vî gundî? Xwedê ev dor 45 sal a bêhtir jî el vî gundî me a. Erê tu li vir zewicî bes tu ne ji vî gundî? Ne ji vî gundî me ne. Tu ji kîja gundî? Ez ji Qerxoyê me. Qerewê? Qerxoyê. Qerxoyê. Ew te we çilo hevdû dît ew bavê zaroka we. Ez heyata xwe ji te re bêjim yanî. Qala qala xwe ji min re bik. Qala tiştê xwe yê xweş bik. Tiştê xweşî bi te re çêbûne. Ev cihê vî xaniyê me mala xaltîka min li vir bû. Erê. Mala xaltîka min li vir bû. Em dihatin cem xaltîka xwe û hev hewşa hinê mala xezûrê min bûne. Wê ez dîtim birayê min jî li vir bû keça wa dît em berdêlî ne. Ji hevdû kirin em ez xwe kiçik bûm ne wilo mezin bûm hijê kirin min nedîtiye yanî. Ez kirime berdêlî jê re birayê min hij keça wa kir ez kirime berdêlî. Ê wext wa hij hev kir te dey nekir yanî mesela? Na, min bîr nedibir yanî ez bêjim min navê an ez niha mêr nakim. Yanî wilo ew fikirê min wilo nebû. Ew hişê min yanî weke bêjê ez giha bûme hedekî zewacê mezin no. Ez Ma emrê te çi qeyse bû? Emrê min dor 14 15 sala bû. 14 15 sala wê çaxê wilo yanî Ne weke niha ne weke niha jî biaqil bûn alem. Yanî wilo Me wilo fêm nedikir yanî wela ka wela ez mêr nakim an no. No xelas. Dilê me ne bi dilê me em dan. Te dey nekir yanî te te kêfxweş bû yanî eno tu Min dîfaa xwe nekir no. Min dîfaa nekir yanî min nego an vir da an wir da. Û bû nesîbû. Û yanî te bîr dibir meselen yanî tu piçûçik bû emrê te 14 sal. Ê, erê min bîr dibir. Te hazir dikirin, tu zanîbû ino tu bûkê, Erê min zanîbû, a, min zanîbû ez bûkêm û Te bîr dibir. Cilê min kirîn, kiras û xiftan bû hingî carê digotin gulbirêz. Kiras û xiftanê me spî bûn, kiras û xiftan bûn, nefîstan bûn, eba bû, serûk bû. Me dikirin ebayê min şîn bû. Digotin tirg caw hebû digotin tirgal. Ne? Tirgal e. Û eprî hebûn eprî ji vana vê cewlo digotin hevrîşim. Epriya ser çavê min kesk bû. Me dinya jî nedidît. Wala me dinya nedidît. Ê piştî wê ne piştî zewacê we jiyana xwe çilo? Xwedê me jiyana xwe. Tew bavê zaroka yanî. Mezin bû ji min meztir bû bi gelekî yanî emrê wî dor Belkî seh salî bû. Wê te çarde bû. A. Yanî ew bi aqil bû vêca aqil bû. Yanî fêhman bû yanî ez. Wî emrî te bîr dibê te zarok xwedî kirin te raşt barê zilama li ser te ne giran bû. Li ser min giran bû lê baş bû yanî xeswa min di malê de bû ez nav malê de bûm zarok di zarokê min nav malê de çêbûn ez cida bûm. Wî dem ji xwe re çûne Dêrkê, xaniyê kirêm çend salekî mane li wê dirê. Zilamê min çû Şamê wade ji xwe re dişixulî. Carekî çû Şamê nehat, deh heyva nehat, min gote xezûrê xwe ez ê me gund. Ez nema di xaniyê kirê de dimînim, ez tenê bûm. Ez hatime gund, î dem mane li gund me xanîk ji xwe re li gund kirî, ne ev xanî bû, xanîkî dî bû me ji xwe re kirî. Pişt re î de mala xaltîka me ew çûne Dêrkê çend sala. Xanîkî wa hev cihê cihê vî giyayê me xaniyê wa bû. Me ji xwe re vê cihê wa kirî. Em wan di vir de me ji xwe re xanî çê kirin. Zilamê min gelekî nema saxdor. Heşt sala ez û wî pev re man. Heft zarokên min çêbûn. Heşt sala heft zarok çêbûn. Ser hev. Hîn emrê te nebûbû mesela 22 sal. Hîn ê wek te heta ana yanî Hê mêr nekir. Yanî ê mêra. Ê te Em gelek gelekî dom nekirin me bi hev re. Emrê Xwedê kir hê xort bû. Piştî wê te çilo zarokê xwe te yanî te gelek mana tu te tehdî te êş kişandî. Gelek êş kişand. Zarokê min hemû biçûçik jî bûn ne ne mezin bûn. Aha wilo bûn wilo. Hema di heydî sê heydî. Ê mezin 8 salî bû 7 salî bû ê mezin. Sefê yekê bû. Erê 7 salî bû. Ha sefê yekê mezin sefê yekê bû. Xwedê min xweyî kirin ew zarok Yanî cîranê min hemû zan hev keçika gunda hevala min bû. Min spehî zarokê xwe xweyî kirin. Ez çûme palehiyê, ez çûme şixula, ez çûme pambû. Ez du sala çûme Gabaka cem Hesekê belkî te nabê. Ez du sala bi melana re çûme wê dê ser pambûa. Ez sê çar hevî dimam. Zarokê xwe hinek dibirin cem metka, min hinek dibirin cem min hinek diçine cem xeswa xwe, min hinek birine cem ciya xwe. Wilo mala diweziandin heta ez dihatim. Dilê te ne bi ser wan bû wê çaxê. Ma çawa, ma çawa, ma. Wekana meselen telîfon tiştek tune bû. Çar meha hayê te ji va zaroka tune bû. Nebû. Belê carna yê me elan ez birim û tanîm. Guher serekî li zarokê xwe bixe. Ez dihatim şevekê dimam roja dî dîsa diçûm. Ê me ne her yek li deverkê Her yek li deverkê. Ez diçûm. Wa tanîne cem min. An ez diçûme cem wa di wê rojê de. Min zarokê xwe didîtin û. Tu vedigerî Ez vegeriham ser şixulê xwe heta karê me xilas bûm dihatim. Ê wela weke caran hineka gotî min heyateke gelek rezîlî bûrand. Wellahî ez hatim çar keçik bûn sê kurik bûn. Kurikê mezin min bi xwe re dibir û yê dî diman. Yê dî diman li va dera. Ez carekî ser pambuwa hatim yekem cem metka xwe bû ez hatim a serê tijî sipeh bûbû. Em eyn merxe bû em gihan me mala xwe danî pana qirêja ser pambuwa belkî we zanîbû carê çilo. Qirêja ser pambuwa şixul ez hatim Min got a min got ez êvarî êm zarokê min anîbûn danîbûn cem xweswa min heta ez hatim. Min hat li wa meyza wela adu wecihê wa xeyîrt bû li rengê wa xeyîrt bû ji qirêjî. Ez ha dikanek li vê dê bin mala me re heta niha jî em çû qotiyek derman anîm êvarî serê wa kir. Mice av jî nebû kehrebe nebû weke niha av nebû. Ê wek vê de gund kanî hebû. Kahnî kahnî bûn bîr bûn bîr bûn bîr û kahnî bûn. Min hat sîtla xwe li kuç kir sê çar tenek av berdane tê de wê şevê wilo ez westihayî min serê hemû ka şişt û min şîvek dawa û min serê wa derman kir û min razandin heta vice sibî dîsa min wilo şiştin heta min vice paqij kirin zarokê xwe. Di wê paqijkirinê de di wê rezîlê de wilo ez ser de digirîm û ez diqeherîm. Xwedê wilo min xweyî kirê min neştikê mayî bikevê wa de. Yanî wilo dê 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 heta mezin. Xwedê mezin Min kire medreseyê de min ji medreseyê nederxist. Wa niha hingî mamosteyê dewletê bûn niha jî mamoste ya. Ew çend cîranê min digotin te zarokê xwe ji medreseyê derxe bila bi te re bişixulin min digot ne. Mehmet çiku bavê wan nîne bila bişixulin bila ew jî heyateke xwe ya xweş bibîne. Û min yê diyê kiçik jî çû medreseyê heta bekalorya û yê dî jî çû medreseyê heta sefê şeşê li vê dê hebû ji min hat ez wî rêkim. Min sê sala ew kire şivan. Ew çû ber paz. Û keçik jî çûne medreseyê heta sefê şeşê. Heta li biçekî ew jî min re mezin bûn. Îde wa jî kar kir. Îde ha dê me alî hevdû kir. Vir de wir de. Bi firê ketin îda wa jî alî te kirin. Heta biçekî bi firê ketin ew jî min re alî kar bûn. Heta hemdila mezin bûn û hemdila zarokên min qenc derketin. Keçik jî û kurik jî. Û keçikê min jî li vê dên yek Tirbespiyê, yek li Qamişlo û yek li gundekî ji Bayhayê. Xwedê waştar bihêle. Sax bê Rabbî. Wekî di demê berê wexta jin gi zilamê wê wefat dibû ehlê wê ew vedigerandin malê. Tu piçûçik bû yanî Ha emrê te bavê min belkî bavê min belkî deh care jî gote min were û xezûrê min jî diguhera. Û ev zarok wê li ku bimana? Xezûrê min diguhera zê wa ji xwe re kime şivan kime gavan bila bin xidan ber destê me bişixulin. Min got wele tu nahilimê ez dev zarokê xwe naqerim. Melayê sibhê bang dida, me ne hingê firne jî nebûn, min hevîr dikir. Min nan çê dikir, hê saet heft em çûne şixul. Hezla me me'lan bû. Saet heft vê nanê min çêkirî ba taşteya zarokê xwe min daba newa qine ser me şixul, her me paleyê, her me aşêfê. Me nan jî çê dikir yanî ne weke niha firne jî nebûn. Şixulê me gelek nexweş bû. Elhemdulillah em zarokê xwe xweyî kirin û mezin kirin û. Saeta te xweş te gelek êş kişand lê ana tu mirtah bûyî. Ez niha mirtah im hemdê Xwedê zarokê min çik û qenc bûn ez mirtah im. Di xebera min de bûn kurikê min di xebera min de bûn. Min 100 salî gotbayê xwe yê mezin here kurin vê dehnê bi sekine vê çûbane. Ne digoye adê e naçim. Yanî. Jin tim êşê dikişîne, tim ew. Di xebera min de bûn. Zarokên min gelek jî di xebera min de bûn. Elhemdulillah ne poşman im. Û wê taba xwe, wê çîka xwe min zarokên xwe serfirazî xwe yî kirin. Elhemdulillah. Saeta te xweş. Rehme li dê bavê te, sax bê Rebbî. Saxtir. Saxtir Em gelekî kêfxweş bûn. Sax bê Rebbî. Me got qala tiştê xwe yê xweş bik ê lê bes me dî ino jiyana te ji destpêkê dihîn tu zarok Jiyana min niha xweş e. Ez tenê me. Û te erê. Ez û keçik tenê ne. Em çine mala, em çine sehra ji xwe re. Keçikên têne mal bavê min mebsût in hemdulillah. Hê sewalê min hê heye, hê çêlekeke min heye. Ez hê panîr ji keçikê xwe re çêdikim, sîrikê ji wan re çêdikim. Sîrik tu çilo çêdike? Sîrik ez em panîr çêdikin. Em panîrê xwe hûr kin, xwê lê kin heta bi kes dê xweya xwe bigirê ne û em ê sîrê xwe sipehî şûn kine kîs de varê heta binişfê û em sîra dişûn dikine teşta xwe de sîrayê xwe dişûn dikine nav de û lev dixin lev dixin lev dixin distirhin û dikine bîdona de û heva sîrke Berî wê tu sîrkê tînê? Em sîra tênin, em hûr dikin. Carê çûng hebû me îsal çûng nebû sîr tenê bû. Îsal bihar çê Îsal bihar nebû, geya nebû, çûng nebû. Sîr tenê bû. Me sîr tenê kirine nav de. Çi ecêb te nekirî bin erdê tu dibê min li mitbexê danî. Ne zên ha ez ê bin erdê de. Ez zên ha kim bin erdê de. Min nû çêkiriya. Heta serê çile hûn vet. Min nû çêkirî. Bîdonekê bêrim naşî dev kum tê sewirênê. Erê me bisewirîne. Ê de baş e. Saeta te xweş. Ya te jî xweş. Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Emrê we dirêj be. Û ser çavê me hatin. Gelek xêr û silamet. Sax be. Saeta te xweş. Ya te jî xweştir. Merhaba. Ser çava alo sela. Çawa yî tu baş î? Hemdullah tu sax bî. Çawa yî tu bi xêr hatî? Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Tu li vê del gund em dibînin tu ji ku tê, tu çi karî dikî? Xwedê karê gunda ye, çêlek in, dar in. Ev dar ez dibînim we kom kirine, we birrîne. Ev ji bo çi ne wilo giş we kom kirine? Ji bo şewatê ne. Dikine dep deyne ser xaniya, dikine depê texta çê dikin. Depê texta. Hûr dikin, dikine qirşê kondîşa. Ev aya her çend sala wilo diqusînin? Her pênc şeş sala wa diqusînin. Ev li vê de li ber sedê çê dibe. Ehlê gund giş bi hev re datînin, bi hev re mesela wexta dibirin difiroşin. Na herekê erdê wa başqe ya. Herkê erdê wa başqe. Herekê erdê wa başqe, herekê spîndarê wa başqe bi halê xwe difiroşin didine ticara, dibirin ji wan re bi heqê xwe bi tona didin. Tona didin. Ticar tên vê de dikirin. Ticar tên. Ticarê me ji gund e. Ji gund e. Ev her çend sal e va dara didin hev. Darê çû çin e, ji çir. Darê spîndara hene, yê biya hene. Bi çik yanî wilo kar tînin, dikin seqfê xaniya de, dikin. Dine menşerê dikine dep. Ê. Va qurmê mezin. Xwe kirine dep rast dikin deyne ser xaniya. Berê bêhtir xelkê dayne ser xaniyê digot paqijtir e ji. Ê niha xelk bûne çi xelîn çimeto çê dikin nemeyde kes wilo çê Li vir li gund jî wilo dikin. A li vir jî hebû gund. Heywanê we hene? Çêlekê me hene. Mirîşkin. Xwazin heywanê sivikin. Xweş e tu wilo tu lezan te dihat karê gund xweş e. Karê gund xweş e. Sibehê diradibin hûn çi dikin çi heywanê te heye çi karê hûn dikin? Em nêja sibehê dikin em diçine bi çêlekê ve em ê êm kirin û em ê avayê dagirin û em ê doşin û em ê bingihîne nav dewêr em ê nûka cihê paqij kin em diçine bi avîka ve avîkê me jî hene. Avîk çi ne? Bixçe ne. Bexçe. Xiyar in, bacan in. Li Dehlê. Li Dehlê. Ha. Şînî me heye, şînî gunda hemû tişt heye. Her tişt li hûn Dolma ne hemû tişt em çêne ji xwe re. Ji bo malê wele ji bo firotinê? Ne ji bo malê. Ji malê re. Ji bo yanî hûn ber xwe jî bidin ev hûn nakin yanî nafiroşin. Xwe yê ku erdê wa zêde hebe ji xwe re difiroşe erdê wa zêde nebe ji xwarina xwe tenê re diçîne. Ne. Û ava çem wekî di hûn ji xeyrî bexçe hûn Spîndarên bîne li berin yanî çê ava me diçê ser sedê heywanê me jê divexwin xizmetê me her hene dewlet sedê dibê Qamişlo dê şebê. Erê. Berê gelek kar bi ava çem, ava sedê, ava kaniyê we dikirin. Pê kelpîç dibirîn yanî ew Belê kelpîç hingî hebûn bes niha kes kelpîça nabirê. Erê. Bûne blok hemû. Erê. Ê de baş e, saeta te xweş tu dilezîn ekîd êvar karê te ye. Selamet. Erê wallah çêlekê werin. Wê çêlek bên çend çêlekê te ne? Yeka. Yek çi ecêb yek tenê ev şînkayî Sê heye bûn ez nema kanî. karim xweyî kim xerc kirim hişte yeka tenê. Ê de baş saet xweş destê te sax be. Xwedê te razî. Sax be ser çava hatin ehle sahla. Qewet biştarin. Sax bê rehmet dey bavê te. Çawa yî tu baş î? Sax bê Rabbî baş bin. Çi dikin em hatin me dît li nav bexçeyê. Erê bi xwedê. Çi karî diki? Min avdanî dikir, min xiyarê xwe jê kirîn. Te bexçe Danî wa bexçê te çêbûyî maşallah. Elhamdulillah bexçê min heye. Bacanên, îsotên, xiyarên, bacanê reşên, darteamên, sêvin, mengane, karçikên, incasên. Sebra xwe di nav wa Erê bi Xwedê. Erê nav de dişixule. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê sibê heta êvarê di nav de me. Çi karî dikî ji xeyrî nav bexçe, karê te li gund? Jiyana xwe sibê heta êvarî çilo li gund hûn derbas dikin? Xwedê tazî hebin em diçin, serdançî hebin em diçin, nexweşî di gund de hebe em diçin, hedîqa me heye em diçin seralê didin, em çin karê wê jî dikin, çêleke me heye ez xweyî dikim. Ez ê çî dikim? Çend zarokê te ne? Şeş sax in, yek şehîd e şeş sax in. Xwedê waştar bêle, şehîd namirin. Sax be Rabbî. Wekî di heywanê te, karê heywana meselen şîr didoşin, penêr çêdikin ana wextê êmûnet de. Erê wella. Em şîrê xwe didoşîn, em penîrê xwe çêdikîn, em sîrkê çêdikîn, em penîr çêdikîn, em mast çêdikîn, em mehîrê çêdikin, dilê me herê çem wê çêdikin. Şîrê me ji malê ye. Xwarinê gunda wilo ê ê xweş ê ê wek ana vî çaxî. Hûn çi çêdikin wilo? Mehîre. Ana. Bi dew tu çêdikin? Ez mast çêdikim, bi dew çêdikim. Bi dew te çilo çêdikin meyir? Mehîr carê me danê xwe û dewê xwe dikire di nav hev de û me danî serê gir me tev de heta kelpê teht got kelpê hat em ê destê xwe sekinînin vêca heta bikelê. Bi hinafa re. Dimînin hûn li hev dixin li hev dixin ji bo nequsin e? A ji bo xiran em ê neqetê. Ser agir we çêdikir? Xwedê derbe vat hebeşîka em li ser êgir jî xwarinê çêdikin. Hebeşîk yan tifik? A tifik. Te te got çi hebeşîk? A hebeşîk e. A ê me Erê Xwedê. Ez goşt li ser çêdikîm, ez masiya li ser çêdikîm, ez kutilka li ser çêdikîm. Her tiştî dixwarina Her tiştî ez bixwazim serê min neêşe ji baporê çime ber hebeşîka xwe. Ê wala baş. Erê wala. Xweş e Xwarina wê jî bi tehm e. Ne? Çaya wê jî dibê çaya ser tifkê hingî xweş e. Erê Xwedê gelek xweş. Îcar piştî agir ditefit çeydana xwe da tê ser. Erê wala. Tiştekî bi xisar naçe. Ê baş e. Erê wala. Û çi dil vê de te'b te'b heye tiştek ya. Xwedê tu çi bikê te'b pê re heye lê divê em ho bikê. Yanî semaxa em ho hebê em ho yekê. Qîreta em ho hebê em ho yekê. Erê. Ê hedara em nayê piçek erdê min ê stewr hedara min nayê. Dibe şîn bikim. Erê. Tu daîmen nav bexçê xwe dişixulê tu. Zarokê te alî te nakin? Xwedê zarokê min e li mal in. Û ez din nehelim şixula pê biya ava ji bin got ez bihêlim wê bikin. Erê. Zilamê te? Zilamê min jî re beno. Ne li mal. Ne li mal. Ew jî dirê şixulê ji derve Erê Xwedê ji derve. Bes tu li malê karê xweş her tiştî. Erê Xwedê hemû tişt ez im. Bexçê te gelekî xweş e. Bexçê min gelekî xweş e. Bexçê min seyrançiya xilas kir. Wa dihatin vir fêkî didan hev. Xwedê tehtin. Bênce te derketinê tehtin tu da fêkê min jî dibirin. Pelê reza te ji xwe re kesidandin te hilanî ji bo hûne. Wala min 20 qinîn ji xwe re dagirtîn ji qeynî diyariya û ji qeynî. Xeyrî diyariya jî na xwe em ê jî ana ji xwe re bidin hev û mê hev. Ser çava. Ew ne hêja ne. Wey Ehlen ve sehlen ser çav. Tê wek ana murabba tiştê wilo tu ji darê xwe çêdikir. Na min ti qetremîz murabba mişmişa ji darê xwe çêkirin. Ê mîn mişmiş çênebûn we çi murabba çêkir. Wa darê min li wiyalî neyê mişmişa. Erê. Û xwedê hey murabba min ya hejîre hê difirê zêde em dernexiste hejîrê min in. Û xwedê murabba kundirê min ya hewşa min hê heye. Û hemû tiştê min ji malê ye. Hemû tiştê min ji malê ye. Gelekî xweş piştî wilo te'bê îca tu wê te'ba xwe tu dixwe tu dirûnê gelekî xweş ne. Xwedê. Xwedê hen hem gote te em gote diya Hisên min got ava penîr dilê min naçe tiştê xelkê. Ha niha penîrê min ji bo li wir kêm e sekinê dibê ez çêkim ji malê çêkim. Erê dê bike sîrik lo. Ez ê me penîrê kiraskirî. Erê. Erê. Penîrê kiraskirî çawa ye? Penîrê kiraskirî em mastê xwe li kîs dikin. Mast. Û em panîrê xwe dikine qet û em xwê dikin heta xweya xwe digirê qewîn dibê di nav xwê de û em rojekî ava panîr jî germ dikin wê lorkê wê mastê nav hev didin bar dikin dîsa heta sibehî dor bê û em ê panîrê xwe derxin kine safoka de şûn û em ê tewek panîr û tewek ji wî mastê denîne ser hev dû ê û ji xwe re panîr bixwe. Erê ê de baş e saeta te xweş. Sax bê. Em gelekî kêfxweş bûn, me dît wilo kar dikit dişixulê. Erê Xwedê, ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Me ana çay û penêrê kiraskirî bi te re bixwe. Erê Xwedê, çiqa xweş e. Wela sîrik niha panîr hêm çê nekiriye. Wa. Ê berê tune ye? Berê wela kevn e. Ê erê ji xwe ê kevn xweş e. Erê sîrik e. Ê de baş, saet xweş. Ser çavê min, ehle û sehle, ehle û sehle, ser serê min. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yî tu baş î? Walla saxiya we hema hûn baş bin. Navê te bi xêr? Navê min Narîman Hesen. Narîman. Hevala Narîman îro em hatine gundê Carûdiyê û em zanin ino tu hevseroka gundê hevseroka komînê a gundê Carûdiyê yî. Temam, rast e. Dikare hebkî wilo qala kar û xebatê xwe yî komînê bike, kar û xebatê gund, çi zehmetiyê dikişîne, çawa karê xwe dimeşîne? Heval ji xwe destpêkê em xêrhatina we dikin û karê komînê em em hemû tev de em grûpê me yanî em dibêjine te em komîna me em ji deh kesa ye. 15 bûn pênc çûn sefirîn deh kes mana komîtê me hene û em karê xwe yê komînalî jî dirabin. Tu zanî karê komîna karekî zehmet a. Him di aliyê rêxistinî de him aliyê civakî de. Rast. Em karê xwe dirabin. Wekana te hevserok e. Yanî tim jin karê wê zehmettir e, girantir e. Ji ber giştî jî dimeşîne û karê jinê jî dimeşîne. Yanî tim jin bêhtir kar dike, tim bêhtir yanî di nav civakê de, di nava mala de karê bi jina re ji ber jin tim bêhtir kar û xebat dimeşîne. Wek jin karê te wilo û hevseroka komînê di gund de. Rast a xweser jî heye na komînê me jin xweser jî heye, hevseroka wa jî heye. Bes erê rast a karê min in û ez girêdayî jin jî û giştî jî hevseroka komîna me ya jin heye em wek jin hevdû dirûnên civînê me çêdibin. Heta mecmueke me ya jin heye çi tiştekî xweser bê em ser wê gropê hev bakin hevdû. Karê komînalî, karê tu bêjê me bixçek heye, em hevdû re jin diçin çandinî dikin, em çin berhemê wê diçinin, paqijiya wê ya ser aliyê gund de. Elhamdulillah gundê me ji aliyê meşakila wa va meşakil nînin aliyê jina. Gundê me gundekî wilo paqij e yanî dibêj me ta meşakilê jin nînin tê de elhamdulillah. Û yanî pirsgirêkeke biçûk hebê em di nav xwe de hil dikin. Tiştekî wilo tu bêjê zehmet em êşê jê bikişênin elhamdulillah di gundê me de nîne. Ê baş e. Min got qey yanî ana wek nû pirsgirêkê jina hebin yanî hûn jin bi xwe bi xwe di nav hev de hûn pirsgirêkê we hil dikin bêg derkeve ew wilo ji ber tim gund hebkî wilo. Girtîn ji aliyê jina de, ji aliyê nû naxwazin derkevin, deng derkevin nav hev de yanî hil dikin. Elhamdulillah ti pirsgirêkê me neçûne mehkema û ne lijneyê silhê ji derve. Em mişkilê xwe bi xwe hil dikin di nav xwe de lijnê me yê silhê hene. Ti mişkilê me neçûne ji derve. Wek licna xedemî me dî nû gelek yanî alem pir dihatin vê de ser seddê, ser kaniyê. Êşa me kişandî ev bû. Êşa me kişandî. Erê wella. Kar qala wê jî bike. Gundê me berî sê sala cehda me nexweş bû berê kes wilo zêde nedihat. Me cehda zift kir. Bû weka tu bêjî eşqekî kete di nav milet de. Ne ênû tu bêjî wela îro rojeke înî ye miletê derkeve ji xwe re seyrangehekî tiştekî. Yewmî rojane rojane gund te digot qey munasebetê de heye. Ê wilo li me hat yanî êşek me kişand ji va seyrançina ji qirêjê ji dengê êvara ku xel dima heta sibeha. Ê me jî weke komîn em li hevdu rûniştin gundî û me biryar stand me got em emrê qedexê derxin em çûn bi hevala re rûniştin me emrê qedexê derxist. Û em derketin ser cadê û me meneh kir, me nehişt êdî kesek werê. Piştî wê dê îna heta me spehî meneh kir û vê cem derketin paqijiyê. Me gundê xwe jî paqij kir ya te jî. Û em heta niha jî hê êşê dikişênin. Hê em safî nebûne ji wê gemarê û ji wê qirêja ku avêtî gund û ê ser êşa ji me re çêkirî. Ê baş ana giwilo kes neyê wê ji ber xwe bi hêdî hêdî hûn ê paqij kin. Em me paqij kiriye alîkî gund me kir me spehî paqij kiriye bes alîkek hê maye divê em xwe di roja li wê jî betal bikin. Saeta we xweş. Ana wek ino hevserok hemilî canê we hene ê komînê. Lijna aborî heye wek li gund we ti koperatîf we çêkirine. Aborî heye em erdê me yê koperatîf jî heye yê çandinya de genim û erdê me hedîqe jî heye hedîqa şehîda û cem bî hedîqê de buxçê şehîda ye. Me ew buxçe em wî jî dixine Em dixine şînkayî, em difiroşin. Ji xwe darê çandiniyê, dar li halê xwe ne darê fêkî. Em berhemê wê li xwe leva dikin gundî û di qismê dîtirikî ku em dixine şînî, em têxine pelên tivirin, reşadên, tiştê wilo ne û carna em têxine firîkê, carna em têxine pitata, pîvaza yanî her sal em tiştna lê diçênin. Hûn bi hev re kar dikin, hûn Bi hev re li hev behr jî dikin. Rast e. Em sihû du mal şirîkê hevduê wê buxçîna. Em her sih mal hevdu re diçin, paqij dikin, em çênên, em berhemê wê difiroşin. Hûn naxwazin hûn yanî meselen hûn berfire bikin, hûn meşarî'in di yanî wilo hûn jin Ti efkar li cem we tune hûn karkî di bikin, hûn firetir bikin yanî? Xwedê ji xwe elesas em ferehtir bikin. Teleba bîrekî jî me kir, me got bîrek wextê werê kolan niha bîra me ya hedîqê xwe heye. Ez eme bîreke me got bîreke tirwazê werê kolan ji gund re tiştê ku ava xwe yê zêde em karin qismekî dîtirê jî dare wa û tişta li ber biçênin. Ê de baş e, em serkeftinê ji te re dixwazin, ji karê te re. Ser çavê min hatin, saeta we xweş ku we ev derfet da me, ser serê min hatin. Saeta te jî xweş, ya ehl û sehl. Sax bê. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin bi kêf û xweşî dê niha jî bi xatirê we.